بارانên zêde li herêma Cizrê ziyanên madî gihandin hejmareke malan. Bi taybetî li bajarê Amûdê ku xaniyekî ji heriyê bi temamî hilweşiya. Xwediyê xanî diyar kir ku hilweşîn ji nişka ve çêbûye û got tevî ku zirarên madî pir zêde bûn û xanî tevahî hilweşiya lê tu zirarên canî çênebû. مديد وخانه ما طبكت عرض جباراني زفتاني جي قبلكي بير تشيد من انه قبلكي دلوباتك وطبقا زان ما شاء الله بارانجي نسكني الحمد لله رب العالمين وقتي ولو بياك هندر بابتو زارقلي خطنا بري ولو النبي مديد يعني ترقيني شدبه يرابوم شاكر مش بيرك اخو زاروك يخدم يلا دركم بعد لا باز دركم شتب صار مكف ام در كفن وكذا عرضي قدرتك هي انا تم خاني كيلو بخودي زنكارم از انا تو از مالا بري خوي مزروش تمي ام قال لك عائلتنا يعني دورا قال لك بتري بازا شخصنا من مالي دنا يعني قال لك حاله ما قال لك تعبانه Li maleke cîran jî zirar nekêmtir bû. Ji ber ku odeyeke cîranan jî hilweşiya, bû sedema şikestin û hilweşîna dîwaran di nav rewşeke fikaran de ji bo nişte cihan. سرێکانیێ بوون ئەم ڕەڤیان هاتن vêr وەڵە بەتانیدان me وەڵە سفژدان me فراخدان me مەشخۆر ئیدارە کرد ئەژا ئەم هاتن vêr ئەم jîvayî îjê kirê denê ئەم ئیجێ salê kiriyekê didin û emalê me tinenê ev zarokê hûrin û xwedê ev xanî jî ser me ket qirqafê me giştê çû û cilkê me û malê ew jî giştê çû û hawanê kerpîç hawanê me gişt kişandin wira û me fezع çêkir axir hema ji me vira vala kirin û bi xwedê avahîn merş li erdên û ambûlosa kinîne kamê çi bikin zarok dernexistana wella gişê bidemiriyan şevaq bû berî şevaqê ema dora me lebû hewlo bû û rebena îja gazî li wan daket wella şara gişt ser wan dihatê xwedê xelas kirin zarokê xwe xelas kirin. Ev bûyerê lawaziya avahiyên ji heriyê li hember şert û mercên hewayê yên dijwar nîşan dide û pêwîstiya bi tedbîrên pêşî lêgirtinê nemaze bi dubarebûna pêlên barana zêde.